Bazarê firotina rêvasan li Akrê ketiye ser şûsteyan û zarok rêz têne dîtin û li benda kiryarekî ne ji bo kirîna çepkekê rêvasan bi 1000 dînaran. Demê spêdê li qutabxanê û demê êvarî li ser şûsteyên Sarimiyê ev zaroke jiyana xwe derbas diket. Ez qutabî me. Ez danekî isme medresê. Danê diye jî têm rêvasa firoşim. Babê min çîta rêvasa. Ez danê dî batî û firoşim û xerik hindek dikir hindek ne serfiyat baş nîne. Nedabînkirina dahatî ji layê hikûmetê bo evan kesan jiyana wan gihandiye niha û dahatê wan bi zehmet êxistiye. Şevê li zûzana û rojê li cade û meydana kar dikin. Li Sûstan tinî. Belê li Hezî Umera tinî. Serfiyatê çême wela. Hevsara qewî serif nabî. Gelekî ciwan ya. Erê wela. Nexêr na wela. Ev şore xelas bî şora ma ka emelê ke bînî xwe erûniştîne şorî ne bikin. Na wela ama çi ratib nîne. Şora me a şoreya werzê biharê hindî rêvasa bî şora me rêvasa. Sibiyana saet yek yek û nû du çîne se hedûda Kûstan. Bes şora me rêvasa hinta rêvasa ye. Bazarê evane şev û rojan nizanî tu. Çaverêbûn li kiryaran roj avabûnê li bîra wan be tu. Hin caran di neçarî û daxên xwe de dikene bazarê herzanfiroşan. Me çîn saet du şevê çîn saet yekînê Roma geyne ve ci. Gelek te'bîn, mandiye bîn. Bes elhemdulillah baş e. Rêla rojane 25,000 30,000 ege te me. Xwedê serê wan baş e. Rêla min a fesedê her hebî çê min. Erê wela vedê bê çîlo bi 2000 e dîke bê çîlo bi 1500 da zaya hoye. Min a fesedê hebî. Zêdebarî berdewamiya qeyranê îsal digel salên derbasbûyî karê wan kêmtir bûye. Lê jiyan qeyranê nizanît, xercî û pêtiviyên xwe rojane daxwast ketin. Herçend e hikûmet neşiyaye dahatekî ji bo evan kesan dabîn biketin, lê werzê biharê karî ye dahatekî ji bo evan kesan dabîn biket. Lê tirsa wan ew e, bihar ber bi nemanê diçît û dahatê wan jî were qutkirin. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.